Lîstika wan ê xweş û em bêjin ser hişmendiya mêrê gelek aslında noktayê xweş jî nîşanî me da. Em dîsî dibêjin keda we sax bi, mala we ava û xêr alin Farqînê. Em bawer dikin hevalê jin dijî kêfxweşîkî anî û daxwaziya me ku çand û huner her tim van tişta van lîstika berdewam bike çünkü jiyan bi çand û hunerê xweş e. Gelek spas.